العالم كله يغني. كلنا واحد وبطابانا موت نعيش. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Belê ji bernameya Zanist û Teknolojiyê dem baş guhdarên hêjan bi bernameyeke din bi we re ne. Her hefte roja yekşemê li gor dema Brukselê saet 13:15 li gor dema Amedê 15:15 em dikarin bernameya xwe bi we re parve bikin. Bernameya me dest pê dike. Di bernameya zanist û teknolojiya ya îro de em ê van agahiyan bi we re parve bikin. Çînê yek ji stasyonên elektrîkê yên herî mezin lê cîhanê yên ku elektrîkê ji avê, ji depoyên avê çê dike, afirand û dest bi avakirina wê dike. Ev stasyon bi enerjiya paqij a ku bi depokirina avê ya elektrîkê çê dike dixebite û zêdetirî 3.6 megawatt ya hêza elektrîkê diafirîne. A duyemîn jî mijara duyemîn jî ajalê bi navê Dipodimus ji kategoriya cerdon ango mişkên mezin ên ajelekî ku karibe demeke dirêj li ber xwe bide bê ku av vexwe. Rojeva siyemîn jî beşa duyemîn ji lêkolîna rastiya rojê, beşa beşa lêkolîna a ku di derbarê rastiya rojê di vê hefteyê de beşa duyemîn em pêşkêş dikin ku li ser Mezopotamya û herêmên di navbera Dicle û Feratê de çawa rastiya rojê di dîrokê de hatiye nîşandan. Lêkolîna nivîsa mîxî ya Somerî û keşfên ku nû yên di wî warî de hatine kirin em ê pêşkêşî we bikin. Her wiha zirara hebûna pirtûkên kîmyawî yên molekulerên plastîk ên di hewayê de mirovan dikişîne hin nava xwe, bandora wê li ser tenduristiya mirovan em di derbarê vê de jî dosyayeke me heye. Bernameya Zanist û Teknolojiya bi me re bin. Belê zindiyên di nava xwezayê de, ajelên di nava xwezayê de li gor sîstem û îklîma xwezayê ê jiyana xwe li gorî wê xwe birêxistin dikin, li gorî wê van şert û mercan dikarin jiyana xwe biparêzin, sîstema parastina xwe li hember hemû şert û mercên dijwar de diafirînin. Yek ji van ajelên ku bi deh salan zanyaran matmayî dihêle û bala zanyaran jî dikişîne, heta demekê nêz jî sirrê vî ajelî nehatibû zanîn an nehatibû ravekirin. Yek ji van ajelan bi navê Dipodemusê hatî naskirin, ew jî ajeleke ji kategoriya cerdon an ku mişkên mezin mîna kangaro xwe çeng dike, dikare demeke dirêj av venexwe, eger av jî herin nava wî ew dimire, jiyana xwe ji dest dide. Ji lewra ew bi xwe sîstemeke di hundirê xwe de afirandiye, ji wan tovên lawiran şînayiyan ku dixwin avê diafirîne. Kam vinerim ev ajel sîstema wî çawa dixebite di hundirê canê wî de û ev ajel çawa li hember şert û mercên zehmet de li ber xwe dide. Yekane ajala ku li gerstêrka me avê venexwe mişkeke bi rengê kangoro xwe çeng dike heye. Ev ajal bi navê Dopodomyos hatiye naskirin û ji kategoriya mişkên mezin a cerdonan e. Cihê jiyana wan li çolên rojavayê perzamîna Amerîkayê ye. Dirêjbûna wan di navbera 10 û 20 santîmetreyî ye. Zanyarên zanista ajalan dibêjin ku ew heywan li deverên ku îklîma wan pir ziwa û hişk dijîn. Li herêmên kêm baran lê dibarin dijîn. Dipodomys ti caran avê venaxwe. Lê belê li erdên ziwa û çal çawa dikare bijî û xwe ji tîbûnê biparêze û li ser jiyanê bimîne? Bi dehan salan zanyaran li bersiva vê pirsê digeriyan. Di encama lêkolînan de hate diyarkirin ku Dipodomys aktîvîteya metabolîzma û windakirina avê bi riya laş û çermê xwe dadixe asta herî kêm. Ji lew re pir avê wenda nake. Ev cûre ajal dema kokên giya an tovên wan ên binê erdê dixwe, di hundirê canê xwe mîna rafîneya avê pêwîstiya xwe jê digire. Dipodomyos dema bahoz û baran zêde dibare derbasî kokên xwe yên binê erdê dibin. Belê niha mijara dirêzê de di derbarê enerjiya paqij e. Em dizanin bi xwe li gelek deveran pêwîstiya jiyana mirovan bi elektrîkê, enerjiya elektrîkê heye. Lewra santralên nukleer, Sentralên bi germahiyê dixebitin hene û sentralên bi enerjiya rojê jî dixebitin. Sentralên ku bendavan diafirînin avê elektrîkê ji bi ava bendavan diafirînê. Lê belê li Çînê yek ji stasyonên herî balkêş û ê mezin lê cîhanê ku avê li binê erdê depo dike û qenalîze dike riyekê dikaribe enerjîkê elektrîkê biafirîne. Tê gotin ku ev stasyona herî mezin a cîhanê ya depokirina avê û pompekirina wê bi hêza 3.7 mîgawat dikare enerjiyê biafirîne û tê payîn ku ev hejmar derkeve heta 200 gîgawat. Em ê li vê agahiyê binerin ka Çîn di wî warî de çi projeyekê li dar xistiye. Li Çînê di warê berhemanîna elektrîkê de vedîtinek nû hate afirandin. Di van rojan de Çînê ragihand ku ew dest bi avakirina yek stasyona herî mezin li Çînê yên elektrîkê ji depokirina avê çêdike kiriye. Li gorî zanyarên enerjiyê li Çînê ev stasyon piştî ku avakirina wê biqede û dest bi kar bike, dikare bi hêza 3.6 megawalt elektrîkê çêbike. Navê stasyona mijara gotinê Ving Ning li bakurê Pekînê dikeve. Li gorî agahiyan li vê stasyonê nêzî 12 unîteyên turbînan ên elektrîkê çêdikin hatine bicîkirin. Li Çînê yekemîn car avahîsaziyeke bi vê hêzê tê avakirin. Heta niha bi qasî sê milyar û 500 milyon dolarên Sîngapûrî li vê projeyê çûye. Zanyarên enerjiyê yên Çînê dibêjin ku hikûmeta Çînê hewl dide enerjiya paqij a dostê jîngehê zêde bike. Tê payîn ku heta sala 2032 yan Çînê hedef dike ku asta enerjiya stasyonê jî berhevkirina avê û pompekirina wê bigîne heta 200 megawayt. Belê. Mezopotamya an warên di navbera Dicle û Feratê yek ji cihên herî girîng ê ku malûvanî ji şaristaniya kîkbey gelekî kevnar bi deh hezaran salan kiriye. Heta niha gelek sirrên vê herêmê ji alî dîrokî nehatiye zanîn. Ji lewra yek ji sembolên pîroz di Rojhilata Navîn de û bi taybetî li Mezopotamya ku li gelek deverên cîhanê jî bandora wê heye li gelek deverên şaristaniyê din jî hene, Mezopotamya jî xwedî semboleke girîng a rastiya rojê ye. Roj him wek bawerî him wek lêgerîna heqîqetê xwedî wateyeke çawa ye di jiyana mirovên Mezopotamyayê. Werin em li vê dosyayê guhdarî bikin. Rastiya rojê beşa duyemîn. Rastiya rojê li herêmên di navbera Dicle û Firatê de. Yûnanî ango Grekiyan li herêma di navbera Dicle û Firatê de gotina Mezopotamya bi kar tanîn. Li gorî dîroknas û arkeologan dîroka mirovatiyê ya vê herêmê ji 10,000 sal berî zayînê zêdetir diçe. Şûnewarên li vê herêmê hatine dîtin va rastiyan piştrast dikin. Weke Çemê Xalan, Girê Mirazan, Orkêş û her wekî din deverên din hene. Herî dawî vedîtinên hebûna mirovên Neandertal li şikefta Şanedar li herêma di navbera Duhok û Hewlêrê yên Başûrê Kurdistanê de kûrahiya kevnbûna vê dîrokê nîşan didin. Ev vedîtin dîroka ku bi destê şaristaniya dewletên dagirker ve hatiye nivîsandin eşkere dike û pêdivîya ku dîrok ji nû ve were nivîsandin derdixe pêşberî me. Li van herêman lêgerîna pêşî ya mirovan ji bo şaristanî û heqîqetê hatiye destpêkirin. Li ser gelek keviran neqşên sembolên roj, stêr, çav, heyv û her wekî din hatine dîtin. Yek. Pîroziya rojê li şaristaniya Girê Mirazan li Ruhayê. Girê Mirazan yek ji şaristaniyên herî bi heybet li cîhanê ye. Li gorî arkeologan ev herêm di asta ku tê xwestin nehatiye keşfkirin. Li vir hêjayî gotinê ye ku em behsa zanyariyên serdema avakirina şaristaniya Girê Miraza bikin. Arkeologê Alman Klaus Schmidt qala zanyariyên di derbarê keşfkirina stûnên Girê Mirazan de dike û tîne ziman ku ev keşif wê têgihiştina mirovan a ji dîroka mirovatiyê re bide guhertin. Ev stûnên bi tonan giran bi awayekî endezyarî pir balkêş hatine bicihkirin, hatin keşfkirin. Ne cihê îbadet an cihê olî bi tenê ne, di heman demê de cihê stêrnasiyê ango şopandina tevgera stêran û guhertinên her çar werzên salê ne. Ya bala tevayî zanyaran dikişîne ku ev stûnên kevnar ên mîna tîpe L ya li dorê xelekeke bi pergal hatine bicihkirin, dema yek bixwaze ji jorê li van stûnan binere, ev xelekek mîna rojê diyar dibe û ew stûnên lê hatine bicihkirin mîna tîrêjên wê ne. Schmidt gotina xwe didomîne û dibêje, Ev deverên hatine keşfkirin parçeyeke biçûk ji cihên ku di nava binê erdê de mane û hê jî nehatine keşfkirin. Ji lewra ezberiyên hatine heta niha di derbarê dîroka mirovatiyê de li ba me çêbûne wê bide guhertin. Encama ku ji vê axaftinê derdikeve ew e ku esteke pir pêşketî ya şaristaniya wê demê hebû. Lêgerîna mirovan ji bo naskirina stêr, gerdûn, xweza û jîngehê pir bi awayekî balkêş hebû. Roj, stêr, heyv û sembolên bi vî rengî xwedî wateyên pîroz in. Çavdêriya mirovan li ser derketina rojê, şopandina roj û şev, guhertina werzên salê, bandora wê li ser çandinî û ewlehiya jiyana mirovan pêş dikeve. Roj bi qasî bandorê li xwezayê çêbûna şînahiyê dike, ew qasî jî li hizr, lêgerîna mirovan ji bo naskirina stêr, gerdûn û heqîqetê geş dike. Nexasim mesele ji baweriya olî zêdetir lêgerîna mirovan di wê serdemê de ji bo naskirina ronahiya jiyan û gerdûnê pêş dikeve. Eger ku mirov li dayikên bi temen ên niştecih li gund, navçeyên Wîranşehirê li bajahiya Ruheyê binere, li vir li ser aniyê û destên wan hê jî deq û resmên roj û stêran tên dîtin. Ji lewra dema mirov son dixwe û dibêje bi wê rojê ev tê wetaya ku roj cihê rastî û baweriyê ye. Ji ber li vir guman û taritiyê tune ye, berûva jî ronahî û heqîqet heye. Hê zanyarî bi awayekî têrker tune ne ku diyar bikin bê ka baweriya rojê ya Misir Ji gêrê miraza a Xerabreşkê hatiye yan na? Dîroka vê herêmê a girê mirazan heta 12 hesar sal berî zayînê diçe. Lê berê şaristaniya Misrê ya li ser baweriya bi Amûr re ango baweriya rojê ava bûye ji 3000 wirdetir berî zayînê naçe. Wekî encam, wê demê baweriya rojê li ba mirovan Yek ji baweriyên herî kevn di dîroka mirovatiyê de ye. Ji tabeleyên kevn û çomilkên ku hatine dîtin diyar dibe ku ev baweriya rojê ji kevana jorîn a çemê Firat û Dicle derbasî herêmên navîn û jêrîn dibe. Di du, Rastiya rojê di baweriya Mîtra, Izdayetî û Zerdeştî de. Ne şaş e ku mirov qala bandora vê baweriyê li ser derketina baweriya Mîtrayê bike. Li gelek perestgeheyan bi taybetî di baweriya Zerdeştiyê li çiyayên Hewraman ên girêdayî Kirmaşan, li gelek deverên din ên Rojhilat û Başûrê Kurdistanê sembolên rojê hatine dîtin. Ahura Mazda ku xwedayê xêr û bereketê yê hêza xwe ji roja ku ronahî û germahiyê dide digire. Baş e, li van ateşgehan ku li ser lûtkeyên çiyayên Hewramanê hatine avakirin, çima agir pîroz tê dîtin? Belkî ne hesan e mirov yekser bersiva van pirsa bide. Lê belê tişta ku diyar dibe ji ber têgihîna bawermendên mîtrayî û zerdeştî ku agir mîna rojê ronahî û germahiyê dide, darên tên şewitandin, dibin agir di hundirê xwe de enerjiya rojê dihewîne û dide mirovan. Wateya rastî, zanyarî û aqilmendî yên ji bo jiyanê pêwîst in lê têne barkirin. Li vir mirovan li sirrê jiyan û mirinê digerin, li heqîqeta veşartî digerin. Xaleke din a mirovan pêwîst dibîne ku behsê bike kevirê şîn an wekî ku niha tê zanîn çavşîn. Dema zarok ji dayik dibin kevireke çavşîn pê ve dikin. Ev çand xwe dispêre baweriya bi hezarên salan. Ev dîrok ji girê Xerebreşkê ango girê Mirazan dest pê kiriye heta roja me ya îro hatiye. Ji Tel Helef, Orkêş û gelek deverên din dest pê kirine û heta roja me ya îro hatiye. Dema kevir bi zarokan ve dikin, li gorî baweriya wan zarokên xwe ji çavên daxesî, ji qede û beleyan diparêzin. Li gorî mirovên welatê rojê, çav, enerjî û ronahiya rastiyê ya ji rojê derdikeve dibîne. Wê ronahiya di hundirê mirovan de diteyizîne. Madem ku roj jiyanê diafirîne tarîtiyê belav dike, şînahî û zîndiyan diafirîne, wê demê ew çavê şîn weke ezmanan wê enerjiyê dibîne û tarîtiya çavên daxesî têk dibe û belav dike. Ji lewra ev çavê şîn navgîneke di navbera mirov û hêza rojê de ye. Li vir girêdana pîroz di navbera roj, agir û çavên şîn hene. Em çiqasî van rastiyan bînin ziman lê mixabin bi awayekî tê xwestin bi zanyarî nehatine lêkolînkirin. Gelek sirrên wê dîroka kevn nehatine ravekirin û eşkerekirin. Mirovên li welatên rojê evîndarên rojê, ronahiya jê derdikeve û rêwîtiya gihiştina heqîqetê her domandiye. Belê, di derbarê dîrokê de, derbarê hebûna şaristaniya mirovatiyê ku bingeha wê, landika wê li Rojhilata Navîn e, Mezopotamyayê, em ê dîsa di vî warî de hewl bidin berhemên dawî, keşfên nû bi we re parve bikin. Yek ji mijarên ku bi rastî ji di vê hefteya borî ketiye rojeva kovareke zanistî, yek ji wan jî keşfkirina bingeha derketina zimanê mîxî, Ew nivîsa mîxî ya Someriyan. Kam binerin bê ev di dîrokê de çawa dest pê kiriye? Ev zanyaran bi wan têgihînên xwe, bi wan tewriyên ku ava dikin xwe dispêrin kîjan rastiyan? Dosyaya me amade ye. Zanyar bawer dikin ku nivîsandina kevnar a yekem pergala nivîsandinê bû ku tê de mirov tîpan bi formata mîxî bi kar aniye ji bo tomarkirina zimanên kevnar ên wekî Somerî li ser tabelêtên axê li derdora 3400 berî zayînê dest pê dike. Her wiha di wê baweriyê de bûn ku sîstema nivîsandinê di navbera Dicle û Firatê de hatiye bidestxistin ku tê gotin sîstema herî kevn a cîhanê ye û îro bi navê Iraqa Nû tê naskirin. Lê belê berî ku mirov qala nivîsa mîxî bike pergaleke nivîsê ya wînexezî hebû. Dihat bikaranîn û bi navê nivîsa mîxî ya seretayî dihat nasîn. Ev rengên nivîsandinê cara yekem di navbera salên 3350 û 3000 berî zayînê derketiye holê. Ev nivîs li bajarê Uruk a li başûrê Iraqa niha derketiye holê. Çiqas lêkolîn hatine kirin jî lê heta niha ev nivîs çawa derket û çawa hatiye bikaranîn nehatiye fêmkirin. Surprîzeke li pêşberî zanyarên arkolog derketiye holê ew e ku di navbera nivîsên seretayî û xitmên girover ên li bajarên Urukê hatine dîtin û bikaranîn dişibin hev. Ev xitim di salên 4400 berî zayînê hatine çêkirin û di danûstandinên bazirganî yên kevn de hatine bikaranîn. Kovara zanistî ya bi navê Antiquity lêkolîneke berfireh a di derbarê vê mijarê de weşand. Li gorî lêkolînê Uruk yek ji bajarên herî kevn di herêmê de ye û di heman demê de navendeke pir bihêz a bandora çandî li ser şaristaniya derdora xwe ya wê serdemê dike. Bikaranîna wan xitmên girover di danûstandinên bazirganiyê heta berî derketina şêwazê nivîsandinê û xwendinê bi xwe qonaxeke pêşketî ya wê serdemê bû. Ev rastî nîşan dide ku pergaleke ya hesaba lêçûn û hatinên bazirganî hebû. Li gorî lêkolînê di wê demê de metayên ku dihatin kirîn û firotin xwedî markeyên xwe yên xweser û nîşaneyên wan jî hebûn. Di encamê de arkeologan dibêjin. Nivîsên destpêkê yên seretayî di bingeha xwe de ji muhasebê û têkiliyên destpêkê yên bazirganiyê dest pê kirin. Ji lewra keşifkirina wan xitmên hatine bikaranîn nîşan dide ku ew bingeheke ji bo derketina alfabeya mîxî ya nivîsên herî kevn di dîroka mirovatiyê de. Ji ber gav bi gav ev xitim bi demê re veguherî nivîsandineke mêxî ya Someriyan. Belê, em niha di mijareke din jî bigirin rojeva xwe. Em dizanin bi xwe sîstema kapîtalîzm bi xwe bi berhemên ku afirandine di pîşesazî di ewa xwe sîstema xwe û pergela xwe îndustrî gelek bandorê li jiyan û tenduristiya mirov û ajelan û jîngehê jî dike. Yek ji wan madeyê ku rojane bi awayekî pir berefireh him di kelûpelên depokirina xwarinê her wiha di kelûpelên di mitfexê de bigire heta hemû jiyana mirovan madeya plastîk e. Hatiye tesbîtkirin ku li başûrê Kalîforniya asteke pir zêde madeyên kîmyawî ku di nava xwe de hinek molekulerên plastîk tê de hene hatine tesbîtkirin ku bi astekî pir zêde û va zanyariya jî li alarmê jî xistine. Di derbarê vê de dosyaya me heye. Di vê serdemê de li her derê madeyên plastîkî di jiyana mirovan de têne bikaranîn. Lê belê heta niha lêkolîneke berfireh a ku tê xwestin li ser zirarên van madeyên plastîkî nehatiye kirin. Kovara Lêkolînên Zanistî yê Amerîkî Environmental Research a Amerîkî lêkolîneke li ser hebûna molekuleyên plastîkî yên biçûk bi rengekî mîkroskopîk di hewayê de hene hatiye tespîtkirin. Li gor lêkolîna ku li herêma Başûrê Kalîforniyayê hatiye kirin hin madeyên kîmyewî yên molekulerên plastîk dihewîne ku wekî jehrê li ser tenduristiya mirovan bandorê dike li herêmê hatine dîtin. Bêguman wek sedema van tiştan bikaranîna madeyên kîmyewî di jiyana mirovan de ku molekulerên plastîkî dihewînin nîş hatiye nîşandan. Hate gotin ku ev made piranî di cureyên xwarinê, qutiyên xwarinê yên hazir ên plastîkî û perdeyên banyoyan, her wiha xirtûmên baxçeyan, berhemên makyajê weke boyaxa neynûkan jî û her wekî din jî madeyên din jî tên dîtin û digihêjin hewayê ku mirov dikişîne hinava xwe û sênga xwe. Di dewama lêkolînê de hate gotin ku ev made dikarin biriya çermê û laşê mirovan jî derbasî xwînê bibin. Bi taybetî dema mirov madeyên makyajê bi kar tîne, ji rûyê mirovan dikarin bi demê re bibin weke jehr û bandorê li tenduristiya mirovan bikin. Zanyaran di du komên cuda ji şagirtên Zanîngeha Kalîforniyayê ya Lêkolînên Zanistî amade kirin. Bazinên taybet ku amade kirine ev bazinên taybet dikarin molekulerên kîmyewî yên plastîkê ji hewayê bigirin wê karibin vana berhev bikin û encaman bi dest bixînin. Ev lêgerîn li başûrê Kalîforniyayê hate kirin. Piştî lêgerîna van şagirtan ê pênc rojan ew bazin hatin stendin û qetandin û bi cîhazên û amûrên taybet hatin kontrolkirin. Encamên pir metirsîdar derketin holê ku li kêleka madeyên plastîkî yên van bazinan madeyên ên nû hatine tesbîtkirin ji hewayê hatî girtin tevî wan madeyên ê bazinan hatiye kirin. Ev jî nîşan dide di hewayê de çiqas madeyên kîmyewî ku berhemên plastîkî dihewînin henin. Ev berhemên plastîkî weke qutiyên xwarinê ê fêkî û her wiha şînayiyan têne bikaranîn û gelek madeyên rojane yên plastîkî dihewînin. Ev made têne peydakirin digihêjin hewayê û hawirdorê. Ji lewra di encama van lêkolînan de zanyaran li zîlên xeterê didin û dibêjin ev made ewqasî berfireh têne bikaranîn ku êdî xeter li ser jiyana mirovan çêdike û bandorê li ser tenduristiyê dike. Ji lewra divê mirov li enternatîfên cuda yên van madeyên plastîk bigerin û wan bikar bînin mîna kaxez û madeyên din ku dikarin ji bo madeyên plastîkî û madeyên kîmyewî bibin alternatîf. Zanist û teknolojiya bernameyê me bi vî rengî mijara me rojeva me ev rojevên ku me îro bi we re parve kirin. Heta bernameyekî din. Ser navê hemû xebatkarên Radyoya Dengê Gel em spasiyên xwe pêşkêşî we dikin ku heta vê kêliyê hûn bi me re man. Bimînin di xweşiyê de dem baş.